Yekîtiya netewî her netewekî ku rabû mesela netewê Kurd bît, netewê Tirk bît, Ereb bî, Faris bît qet ferqê nîne. Her ku netewekî rabû girîngiya wê heta ku nebiye îtifaqa xwe negirtî yanî çû neşiyaye ku çû desthilatiyekî çû azadiyekî bi dest bêxîtin. Girîngiya wê heker nebîtine êk çi cara azadî Yanî neşîtî dest xwe bêxîn. Ji ber ku miletê Kurd heta niha nebiye yê xwe. Bi rastî nebiye yê xwe tim û daîm di çar parça de hatiye parçekirin. Ji bo hindê her dewletekê ji bo her çar parçe ku mesela hatine dagirkirine her dewletekê ji bo xwe Ew êtîm kirîne û parçe parçe kirîne û li gorî xwe eyar kirîne. Gorî sîstema rêveberiya xwe ya dewletçîtî bi rêve birîne. Ji bo hindê jî çu êtîm çu perwerde nedîtîne ku bibîtine yê xwe. Ku ji bo ku heta ku ne nebîtine mesela perwerdekê nebînîtin, tama azad nebîtin, tama azadiyê seh neketin zehmet e. Rastî jî zehmet e. Ji bo ku hereketekî ku mesela tevger yê azadî ku kom bibî ku xwe kom biketin hinekê ji bo ku mejiyê we hatiye dagirkirin ji bo hindê her êkê her parçekê pê sîstema dewletê ve sîstema desthilatiyê ve sîstema axatiyê ve sîstema şêx û melatiyê ve hatine girêdan hatine parçe parçe kirin ji bo hindê jî hinekê zehmetiyê dikêşin. Di nava tevgerê de tevgera netewa Kurd de bi rastî jî heger azadiyek dîtiba tama azadiyê seh kiriba ev halê me nebû. Em behsa yekitiya netewê ger bikin îro yanî di hemû cîhanê de di hemû dewletan de di hemû rêxistinan de heta tu bê yanî tu derbazî malbatê jî bibî ger yekitî nebe nava malbatê de nava civakê de nava saziya de nava hîn berfirehtir nava dewletê de ew rêxistin ew sazî ew dewlet nikare xwe ser lingan bigire. Di vê destpêkê yekitî nêva cihgê de hebit ew cih bikare xwe rêve bibe. Em mînaka herê berçav bibîn yekitiya ger mesela yekitiya gelê Kurd hebû yekitiya di nava me û yê ku bi xwe birayê me wek birayê me dibînin dihesibênin yekitî nava me de hebû îro rewşa gelê Kurd yê ne yanî em wek Kurd em ê ne vê rewşê de bin. Ewqas kuştin ewqas yanî nexweşî ewqas Dilêşî me nedidît. Ew xwe azarê em dikişin, kur û keçên me tên kuştin, xwîn tê rijandin, welatê me ji destê me tê girtin. Ger yekitiyek nava me Kurdan de heba, ev rewşa me yê ne ev bû. Banga me ji ji mezinên yê xwe rêveber dihesibînin. Banga me ji ji wan Em ji yekitiya xwe pêk bînîn. Em bikarîn hem di milê siyasî de hem di milê leşkerî de em bikarîn yekitiya xwe pêk bînîn ji ber ku yanî rewşa me em ji êdî zorî zehmetî em dikêşin, şehîdê em didin, xwîna em dirêjînîn, em bez bidîn, bez dilê dayika biêşînîn. Pêvajoya ku em tê de jiyan dikin bi taybetî em wek gelê Kurd heger em li dîrokê temaşe bikin, Kurdan di dîrokê de berî dayikbûna Hezretê Îsa 700,000 sal bi Konfederasyona Medan kariye yekîtiyekî çê bike lê dîsan bi xiyaneta navxwe ya Harpagos ev yekîtiya Kurdan, ev tifaqa eşîrên Kurdan têk çûye. Dîrok vê yekê nîşan dide ku heger tifaqa Kurd were pêkanîn û çê bibe, tu hêz nikare vê tifaqê têk bibe. Em wek neslekê nû, em wek civakekî nûjen pêwîst e ji hemû wextan zêdetir vê pêwîstiya yekîtiya netewî bidin pêkanîn. Ev ji bo me berpirsyartiyekî bingehîn e û Em wek miletekî Kurd em vê nêrîna xwe, vê daxwaza xwe bi riya ragihandinê, bi riya çapemeniya Kurd de digihînin her kesî. Hemû saziyên Kurdan, hemû partî û rêxistinên Kurdan ev yekitiya netewî ji bo me rewşekî mercdar e. Pêwîst dike ku em ji hemû wextan zêdetir di vê serdemê de vê yekitiyê saz bikin.